Gazinê min ji te. Te xwe ji min dûr xist û te destê xwe ji min birî û te hişt ku ez rondikê xwe bi dawî de neynim û her ez bikim girî. Ma ne ez bûm, min dilê xwe ji te re kiribû textekî hevirmêşî hirî. Û tu di hewşa mala min de bûbû wekî kevoka kedî û te li serê xwe kiribû ew poşiya xweşikî bi gulgulî û nizanim ji bo çi tu ji min emirî. Xwezî min bizanîba kî bi aqilê te dilîze ku ez hiş te nakim yaram. Dema ku min hiş te dikir hîn tu biçûk bû. Û te di nav zaroka de bi pêncî berga dilîst. Û te nizanîbû ji bo çi rondikê min di ber te de pîr dibin. Dema tu biçûk bû, tu wekî masiyekî hilû tu di destê min de nedihate girtin. Û te nizanîbû ji bo çi ez tenê çîr dikim. Ew çaxa min rûkeniya te di bêrîka kenê xwe de hildanî. Xwezî min bizanîba Kî bi aqilê te dilîze ku min navê te di deftera evîna xwe de avêtiye yara min. Erê kîjan rojê te gotibû were li cem min û ez nehatim. Û kîjan rojê te qêrîn kir û ez bi qêrîna te şiyar nebûm. Û kîjan rojê te xwe xemiland û ez bi rewneq û xweşikbûna te serxweş nebûm. Eger carekê min pişta xwe dabe te, nefret ji min bîne. Eger carekê min kulîlkê te bi şerbikê evîna xwe av nedabe, nefretê ji min bîne. Eger carekê min ji fincana di destê te de tiştek jê venexwaribe, nefretê ji min bîne. Û eger carekê min mûma şeva te bi destê xwe tamirandibe, nefretê ji min bîne. Bêje min tu bêbext e. Bêje min tu derewçîn e. Bêje min tu dirûçik e. Bêje min tu xayîn e. Û tu li ser min çi bêje tu serbest e bêje bêje. Lê tu baş nas bike yara min. Ha di yasayên evîndariyê de ti carî xiyanet nîne. Kanê te gotibû ez ê perçak ji guliyê xwe ji te re bikim diyarî. Kanê? Kanê te gotibû ev cejn çû, lê di cejnekî din de ez ê şekirikî di nava lêvê te de bihelînim. Kanê? Û kanê te gotibû min sund xwarî ku ez ti kedera di nava xemê te de venejînim. Kanê? Û kanê te gotibû heger tu bimre, bela ez jî bimirim û bela ez ji bo te nemînim. Kanê? Ez derewçîn im yan tu derewçîn î? Ez xayîn im yan tu xayîn î? Peymana min û te hebû. Bi rondikan em keleha evînê ava bikin. Ma çi zû te ji bîr kir? Di nava xelk û alemê min derewçîn dernexe ku ez bêjim min yarek heye yara min. Ketim ber davên bêbexta û ez neketim. Mam di dinyayekî ku her kes deriyê xwe li min bigire û ez neketim. Di nav çar dîwarên bêdeng de min bi tena min hiştin û ez neketim. Zingara zincîra newalên kurma di destê min de çêkirin dîsa jî ez neketim. Neketim, neketim. Wellehî ji ber te ez neketim. Mane ez bûm, min hişt di porê xwe di çemê dînbûna min de bişo. Û ez bûm min hişt di keziyê xwe bi tiliyê destê min bihûnîne. Û ez bûm min hişt di sûretê xwe di rondikê çavê min de bibîne. Û ez bûm min hişt di kewa xwe di heyva kewçêrîn de li ser zeviyê dilê min biçêrîne. Ê ka ji xeynî qahr û kul û mereqa pê ve te çi daye min? Ka ji xeynî ku ez bibim nîşana tîrkujên awirê te pê ve te çi daye min? Ta kengî tê min bibe li ser behra dilê xwe tê min tî vegerîne. Û ta kengî ez ê li benda sozê te bim û tê min bi sozê xwe nî derew bixapîne. Û ta kengî ez ê di meyxana xweşikbûna te de serxweş bibim wê her kes min re bêje tu dîn e. Êdî bes e ji derdê te ez ezabên sala dikişînim. Bes e. Min derfet nîne ez wî dilê bi xwe re hilînim. Te çi ji min xwest û min negot na. Min çi mektûb ji te re şand lê te bersiv neda, neda. Li bende bersiva te her tişt kete xew û ez bi tena xwe mam. Ma ew qumriya di navbera min û te de hat û çû. Ma mêr, çima yara min? Tu nehêle kabûs û pîr'ebokên di xewna min û te de bibin serkêşê govenda me. Û tu nehêle be ku ewan jî bibin bazirganên şewq û şemala te. Ka tu were. Ka tu were ji nû ve em dest pê bikin. Û ji nû ve em kedara li hev par bikin. Û ji nû ve em stêrkan dawetê şeva xwe bikin yara min. Ne tu min bigirîne û ne ez te bigirînim. Ne tu min bixapîne û ne ez te bixapînim. Bi kulîlkan em kelha evînê ava bikin yara min. Ji nû ve em di dibistana evînê de xwe perwerde bikin. Qey tu rojikê ji min re nabêje were rûnê li ser mehfûra ku bi tevna min hatiye çêkirin. Ez li bende te me ku tu bide min pariyek ji nanê tenûra ku bi agirê te zincirî. Û xweziya min tu sifriya xwe bixemilîne bi penêrên koçerî. Û tu bide min qarotek ji rêbazên ku te bi destê xwe çinê. Û tu her şefeqan bide min şanek ji hingivên helandî. Wekû her kesî ez hej te nakim. Wekû her kesî ez hej te nakim. Lê belê wekû xwe ez hej te dikim. Wekû her kesî ez navê te nakim Eyşê. Ne ez dibêjim Fatê û ne ez dibêjim Xecê. Lê ji Kurdê pê ve tu nav xweştir nînin ku ez navekê li te bikim yara min. Hela ka tu carekî din li bejn û bala xwe bike kiras û xeftanên qedîfe. Êtir bera xurîniya bazin û xilxala li ber guhê min bikeve. Ka tu carekî din derkeve bi xizêm û guharên qurunfilî. Û di sînga te de gerden bû morîkên mirwarî. Tu çendî zalim û bêûjdan be ez ê li te biborînim. Û her çendî gotinê te ji min re zemeherîr û jehr be, ez ê daqurtînim. Ku agirê cehnema te ji min re qeder be jî ez ê xwe tê de bişewitînim. Ku tu çi ji min bike tu şêrîn e. Tu tehl be jî tu şêrîn e. Tu simaq be jî tu şêrîn e. Keçê tu fêlbaz be jî tu şêrîn e. Li hember min tu bi kîn be jî tu şêrîn e. Tu şêrîn be jî her tu şêrîn e. Ê hîn tu çi ji min dixwazî yara min? Belku ez nikaribim te bi taksî û erebe û otombîla te bigerînim. Lê ez dikarim te bavêjim ser hespa dilê xwe û te birevînim. Ey xwediya çilkezî! Ma hîn jî tu ji min enirî. Ma hîn jî tu ji min enirî. Ma hîn jî tu ji min xeyidî.